روز باش هێژان ئیماندار باس دگەل هەوەیە ئەڤرەوە زیرە بەرگریە فەرەنسای سەردانە هەولێرێت کە و دگەل بەرپرسە بلندێن هەرێما کوردستانê dicive فلۆرانس پارلی şevaborî gehişte Bexdayê arman ji seredanawe piştevanîkirina hikûmeta nû ya Iraqê û rûbirûbûna krîzên siyasî tendurustî û abûrî ye Wezîra Bergeriya Feransayê di seredana xwe de gotûbêjan li ser êrişên Tirkiye li navçeyên sinûrî û bordûmankirina baregehên PKK dike Wezîra Bergeriya Iraqê jî Cum'a Eyna di civîna digel Parlî da got Iraq dê girêbestên kirîna çek ji Feransayê berfireh bike. Biryara her evrûkê êvarî Wezîra Bergeriya Feransayê seredana Hewlêrê bike digel berpirsê bilindên Herêma Kurdistanê pirsên girêdayî peywendiyên Hewlêr û Bexdayê û êrişên hevpeymanan dijî Daişê aloziyên li sinûran peywendî û harîkariyên Parîsê û Hewlêrê gengeşet dikin. Seredana Parlî duyem seredana fermiya berpirsên Feransayê bu Iraqê di şeş heftiyan da. Serokê Parlamenta Iraqê dibêjî